ورزێ خوندنێ li ba zarokên kempa Miqbilê hê dest pê nekiriye. Lewma ew dibêjin ew nikarin dewam bikin. هكا أصابت أم ناشنا مدرسة وأم نشن خوانا خو بريفا بن جبد شنكينا دفتر هنا نا قلم هنا نا جلك مهنا نما ما تشتكنينا بتشنا مدرسة بيها أم دخوازن هنا مدرسة بس ما تشتكنينا بيهلن کەمپا ئاکنجiyên wê penaberên Rojavayê Kurdistanê ne ên piştî serhildana 2004 li başûrê Kurdistanê penaber bûne, niha jimareke ji wan berê xwe didin welatên Ewropî da paşeroja zarokên xwe dabîn bikin. إيشاوا كسل في إيشاوا نانر وإيشا مزن قالكي تعدل زاروكي متى نكارن يعني جلكو برش خور بكرن بها المدرسة مدرسة الفرتنية إجبر هنجي كوجبري نام زيدي أم نكارن زاروكي خبشين المدرسة Dibistana herî nêzik ji kempêra 12 kîlometran dûrî wê ye û rêveberiya giştiya perwerdeya dihokê soza çareserkirina rewşa wan dide. Vêga vê ez dê peywandiyê gerçekten divê têbînî nûketger xwe rêvîsim dê gel rêveberê perwerda Sêmêliyê dê behs kem bes bijbirte bosî xutabiya nemumkin e tu bi şêvê mîlakekî bû peyda bike avayekî bû peyda bike cê xwedanîne. Ya dî jî em dê hewl de devan ku xutabî bêber nebitin yani ew jî vê tarîkar bin gelmeda. Zêdetirî 20 malî ji heftê û 5 malên nêzîkî 12 salan li başûrê Kurdistanê penaber bûne, di her du heyvên dawî de ber bi welatên Ewropî ve koçber bûne û yên mayî jî dibêjin heger rewşa wan wiha bimîne, dibe neçar bibin ew jî koçber bibin. Tevlîgo sala xwendinê yan û destpêkiriye lê ev zarok hê lîstikên xwe li qada kempê birêve dibin. Tevlîgo divabû lîstikên xwe xwendina xwe li qutabxanê xwe bikin. Pêşawa Behlewî Ruda و كمبا مقبلة